هلا انت معنا الا رستم. Ev çekdarên Kurdên Çiyayê Kurdan li Laziqiyê ne, xwe ji bo şerekî tund li gel artêşa Sûriyê amade dikin û di nav sengerên şer de belav dibin. Ev çend roj in hêzên artêşa Sûriyê bi alîkariya balafirên Rûsya dest bi operasyoneke berfireh kiriye, lê nikare pêş de biçe. Spas ji Xwedê re, êrîşeke rejîmê li sengerê Cub El Ehmer hat têkbirin û rastî gelek ziyanan bûne û gelek kuştiyê wan hene. Her wiha erebeyeke BMB jî hat têkbirin. Li Çiyayê Kurdan li Laziqiyê şer û pevçûnên giran di navbera hêzên artêşa Sûriyê û çekdarên Kurd yên Çiyayê Kurdan diqewimin ku bi cihekî stratejî tê zanîn. Lewma dest bi operasyoneke berfireh bi alîkariya balafirên Rûsya kiriye. Çekdarên Çiyayê Kurdan ji bo ku rê li ber pêşketina artêşa Sûriyê bigirin, hawn û topên ku bi destan hatine çêkirin bi kar tînin. Di hember de artêşa Sûriyê bi sedan rokêt davêjin Çiyayê Kurdan û balafirên Rûsya jî navçeyê bombebaran dikin. Ev dîmenên taybet ji Çiyayê Kurdan ji tora medyaya Rûdawê hatine şandin. Tê de tundiya pevçûnan li wir xuya dibe ku her du alî li ser cihê herî stratejî li Laziqiye şerê man û nemanê dikin. Em destêwerdana Rûsya li Çiyayê Kurdan û Çiyayê Tirkimanan şermezar dikin û îro Pûtîn tekezî li ser direwa xwe kir ku di kenalekê de gotibû em şerê DAIŞ'ê li gundewarên Laziqiyê dikin. Em tekez dikin ku bi tu awayî DAIŞ li gundewarên Laziqiyê tune ne. Ji ber şer û pevçûnan hejmareke zêde ji Kurdên Çiyayê Kurdan li Laziqiyê neçar bûn li ser sînorê Tirkiyê koçber bibin. Ku di nav dîmenên taybet de tê xuyakirin, hejmarek ji zarok jî di nav wan de hene û jendirmeyên Tirkiyê rê nedan van koçberan derbasî nav axa wî welatî bibin. Ev koçber ji 15 gundên Çiyayê Laziqiyê reviyane û di rewşeke xirab de jiyana xwe derbas dikin. Niha em li kempa Rîhaniyê ne û soz dane konan ji me re bînin. Ji kerema xwe re heke tu berê kamîrayê bide wir. Em di malên ku ji qirşikan de hatine çêkirin dijîn. Malên ji qirşikan ne me ji sermê û ne me ji germê diparêzin. Ev zêdetirî du sal in Kurdên Çiyayê Laziqiyê koçber dibin û xaniyên wan wêran dibin. Ji ber cihê stratejiyê navçeya wan ku Laziqiyê û Heleb û Idlibê bi hev re girê dide û li ser sînorê Tirkiyê ye û navçeyeke asê ye, hem opozisyona Sûriyê û hem jî artêşa Esed hewl didin ew navçe di bin kontrola wan de be. Lê hîn jî çekdarên opozisyonê li Çiyayê Kurdan li ber xwe didin.